Roja çarşemê gotûbêjin di Komîsyona Plan û Bütçeya ya Parlamentoya Tirkiyeyê li ser Bütçeya Wezareta Pîşesazî û Teknolojiyê ya 2023 bi niqaş û alozî derbas bûn. Li pişt ev destana Wezîrê Pîşesazî û Teknolojiyê Mustafa Warank û parlamenterê HDP Garo Paylan ku destpêkê ji dil hat kirin, niqaş û alozî çêbûn. Eğer komşularımızla barışımızı sağlarsak, Suriye ile Irak'la Ermenistan'la... Eğer em bi cîranên xwe re aştiyê bikin û pirsgirêkên xwe yên bi Suriye, Iraq, Ermenistan û Yunanistanê re çareser bikin, gelo pêwîstî bi ew qasçekan heye? Lê eger hûn her roj her tiştî weke bizmar bibînin û xwe weke çekûç bibînin, tu yê her roj çekûç bi bizmaran bidî. Li gel cîranên xwe aloziyan berdewam dikin. Tiştek ku divê bêkirin, vegera li ser siyaseta aştiyane ye. Sayın Paylan burada bazı değerlendirmelerde bulundu. Mustafa Warank bersiva Garo Paylan da û got, eger siyaset û helwesta HDP nebe, pêwîstiya Tirkiye ew qas bi pêşxistina pîşesaziya leşkerî nabe. Birileri sınırımızdaki teröristleri dema ku hinek piştgiriyê nedin terorîstên li ser sînorên me, pêwîstiya me bi pîşesaziya berevaniyê nabe. Dema wê rêxistina terorî li kulanê îstiklalê Bombeyê diteqîne, wek rêxistineke keşûhewayê nîşan nedin. Pêwîstiya me bi pîşesaziya berevaniyê kêm dibe. Em 40 salin şerê terorê dikin. Di demekê ku mûşek li kilîs û gaziyan tepê dikevin. Ji me re dibêjin ku ve berhênanê li pîşesaziya berevaniyê kêm bikin. Ev ji bilî gotinên vala ne tiştekî din e. Bütçeya Wezareta Berevaniyê sal bi sal zêde dibe bi awayekî ku sala 2021 61 milyar û 484 milyon û 939 hezar lîre bû. Sala 2022 8 milyar û 439 milyon û 536 hezar lîre bû. Di bütçeya 2023 de jî 182 milyar û 707 milyon û 968 hezar lîre bo wê wezaretê hat veqetandin. Her çi qas ji bo Wezareta Pîşesazî û Teknolojiyê di bütçeya 2023 de 14.9 milyar lîre hat veqetandin jî lê beşek jê di pêşxistina pîşesazî û teknolojiya leşkerî de tê xerckirin. Di dawiya meha kanûna 2021 de bi projeyê yasayeke ku Parlamentoya Tirkiye hat qebûlkirin, projeyên pîşesaziyên Wezareta Berevaniya Tirkiye û Serokatiya Pîşesaziya Berevaniyê ji dayîna bacê hatin bexşandin.